Ev erkê nobedariyê yan jî dewriyên hevbeş ji bingehê sereke yê hêzên hevpeymanan li Rimêlanê derketine berev gund û bajarokan bajarokên ku li ser sinûrê Tirkiya ne. Zana Omer Peyamêrê Dengê Amerîka li Qamişlo bi me re ye ji bo zanyarî û karvedana xelkê herêmê ku di tirseke mezin de ne ji ber gefên Tirkiya yên êrîşeke bejayî li ser wê herêmê. Zana dem baş we çi heye nû ji me re bêjin li ser vê operasyonê yan ji ser vê dewriyên ku nû dest pê kirine ve? Belê Dexîl, ji xwe dewreyên Amerîkî yên hevbeş li gel Hêzên Sûriyeyê Demokratîk di çarçoveya Koalîsyona Navneteweyî de ev ket roja siya de careke din piştî ku hatibûn rawestandin derdikevin di heman herêmê de digerin ew herêmên sînorî yên navçeya Dêrikê her wiha li deverên îro bi taybetî li deverên zeviyên betrolê jî geriyane. Ev dewreyên hevbeş piştî agah piştî rawestandinekê ji ber êrîşên Tirkiyeyê ku Hêzên Sûriyeyê Demokratîk ragihandibû ku ev dewre û karê li şerê li dijî DAIŞ'ê tê rawestandin ji ber van gefan. Ji dema derketina wan dewreyên hevbeş li gel Hesedê û gera wê di navçeyê de bi taybet li deverên Kurdî bandorekî wênî erînî pir mezin li ser kolana Kurdên Sûriyê hebû ku rehetiyekê çêdike nexasim di nava tirsa heyî ku Tirkiye careke din êrîşekê bejahî pêk bîne. Belê zane yanî êrîş îro jî hatine kirin Tirkiya diyar e hinek cih topbaran kirine. Ziyanên wê derî hebûne li wir ziyan û tiştê wisa hebûye yan ne? Bi giştî îro heta dema niha li bi dema Qamişloyê bêdengiyek li aliyekî heye lê do 46 xal hatin topbarankirin, hatin armanckirin li seranserî sînor bi taybetî ji devera başûrî Til Temirê heta ber bi Eyn Îsa, Girê Spî, Kobanê û herêmên Bakurî Helebê. Li gorî agahiyên tekez çar zarok do di encama ketina roketên hawina li başûrî Til Temir li gundekî çar zarok birîndar birîndar bûne. Birînên wan yek ji wan jî pir giran e. Belê. Zana ev dewriyên hevbeşên hevpeymana û ên Amerîkiya bi hêzên Kurdan re hinekê tirsa xelkê wan deveran kêm kiriye ji êrîşên ku Tirkiya gefan dike dest pê bike li wê herêmê? Kolana Kurdên Sûriyê vekirî vê yekê dibêjin ku dema tevgera artêşa Amerîkayê koalîsyonê li ser erdê hebe, heta ku ew hebe li Bakur Rojhilatê Sûriyê ew ji wê helwesta Amerîka bawer in ku Amerîka dikare rê li ber êrîşekê bejahî ya Tirkiyeyê bigire. Gera van dewreyan rehetiyekê pir mezin di kolana Kurdên Sûriyê de çêdike. Nexasim ku şaneyên DAIŞ'ê û bi taybetî li kampên ku malbatên DAIŞ'ê lê dimîne û li girtîgehên ku girtiyên DAIŞ'ê lê hene li deverên Kurdî ne piraniya xwe û evaya jî metirsiyekê çêdike. Ji ber wê jî derketina wan dewreyan rehetiyekê li kolanê çêdike. Zana gotara Mezlûm Ebdî ya di Washington Post de belav bû, ez dizanim di herêmê de jî gelek deng vedaye lê bandora wê çi bû, xelk çi dibêje li ser wê ne? Bi kurtî. Ji xwe vê sibê xelkên herêmên Kurdên Sûriyê li ser vê nûçeya hankê bihîst, ew gotar xwendin, yanî li gelek deveran jî hatiye belakirin û tê de mesaca Kurdên Sûriyê ji bo Amerîkayê li gorî kolana Kurdên Sûriyê baş hatiye şirovekirin. Naveroka mesajê ev e ku Kurdên Sûriyê hevalbendên herî ê bawer in ji bo Amerîkayê û divabe wê Mersela aştiyê, pêkanîna aştiyê di navbera Kurdan û Tirkan de pêk bîne û Kurdên Sûriyê dibêjin Amerîka dikare rolekî pir baş bilîze. Belê. Zana Omer Peyamnê Dengê Amerîka li Qamişlo rastê xwe bi min re bû. Spas.